Çûk û Pîrê Çîrok Celadet Elî Bedirxan Xwendin Emîn Aqsu Dibêjin ku pîrek hebû. Çû ser tenûrê da ku nan lêxe. Pifkire agirê tenûrê agir pê neket. Dît gava çûkek hat û gotê, Pîrê, heke agirê te pê nakeve, stiriyek di lingê min de heye derêxe û deyne ser çavê êgir. Wê çaxê yê pê keve. Pîrê stirî ji piyê çûkê derxist û danî ser êgir. Agir pê ket. Pîrê nanê xwe lêxist, çûk ber bi wê ve hat û got, Pîrê, ez striyê xwe dixwazim. Pîrê gote çûkê, Ez ê ji te re piştiyek strî û qirş bînim. Çûkê got, Na, ez heft nana dixwazim ji bo bedêla striyê xwe. Pîrê heft nan dane çûkê. Çûkê nanê xwe bir û çû. Dît gava şivanek koda şîr li ber e û bê nan dixwe ji ber ku bi wî re nan nebû. Vêca çûkê gote şivên, Kuro, bi min re heft nan hene. Cirnek paqij bike, em ê wî nanî tê de hûr bikin û şîr bêxin ser û em ê bi hev re bixwin. Şivan rabû weke çûkê gotê kir û bi hev re xwarin. Piştî ku xwarin, çûkê gote şivên, Min heqê nanê xwe divê. Şivên got, Ma te çi divê? Çûkê got, Min heft beran û berxek divê. Heqê nanê min ev e. Dawî şivên heft beran û berxek dane çûkê. Çûkê ew birin û çû heta giha gundekî. Dît dawetek li wê derê heye. Lê ji bo dawetê dîk û mirîşk û mirîşk digurandin naperûşkê şêr. Vêca çûkê gote wan, Ez ê heft beran û berxekê bidim we, tiştên hûlê hûrik megurînin şerm e. Vê cara bûn her heft beran û berx gurandin. Piştî ku gurandin çûkê got, Min heqê wan divê. Gotin wî, Ne te dane me, ji bo ku em ji dawetê re bigurînin. Ji bo çi em heq bidin te? Talî çûkê bûk ji nav lepê wan revand û bi çûlê de çû. Gava dît şivanek wî li wê derê ye çûkê gote şivên, Bilûra xwe nadî min ez vê bûkê bidim te. Şivên got, Belê. Û bilûr dayê û bûk bi xwe re bir. Çûkê rahişte bilûrê û çû ser latekê sekinî û got, Çirt wirt. Min strîk da bi heft nan û qursekî da bi heft beran û berxekî. Min heft beran û berxek da bûkekê û min bûk da bilûrekê û talî ez li ser latekê û kes nîne serê min hûrkê. Şivên hema rahişte kevirekî û li serê çûkê da şikest. Çûk mir, şivan rahişte bilûra xwe û jê vegerand.